ji bo gengişekirina destpêkirina karê Komîta Destûra Sûriyê ya nû, desteya danûstandinên Sûriyê di nav wan de nûnerê NKSê li gel emîndarê giştiyên Netewên Yekgirtî civiyan. Li gor rûpela desteya danûstandinên Sûriyê ya opozisyonê belav kiriye. Şandek ji desteya danûstandinên Sûriyê bi serokatiya Nasr el-Herîrî û bi beşdariya Brahîm Biro, nûnerê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKSê di nava desteyê de. Roja şemiyê li gel Antonio Guterres, emîndarê giştiyê Netewên Yekgirtî bi amadabûna Gerbê dirson, şandiye navnetewiyê taybet ji bo Sûriyê. Lê Komelaya Giştiya Netewên Yekgirtî li Amerîkayê civiyan. Di civînê de sazkirin kar rêzbendiya cîbcîkar ya Komîta Destûrî Godnameya Antonio Guterres de bo Encûmena Ewlekayê Navdewletî hat arastekirin, civînên Komîta Destûrî hatin gotûbêjkirin. Bi hûrgilî li ser wan xalan hata rawestandin. Guterres ji aliyê xwe ve di civînê de tekezî ser piştevaniya rêxistina Netewên Yekgirtî ji proseya siyasiya taybet bo Sûriyê di çarçoveya cîbcîkirina biryara navdewletî 2254 kir û got ku Komîta Destûra Sûriyê ya nû gaveke li ser rêya çareseriya giştî ya krîza Sûriyê. Roja duşemabûrî Netewên Yekgirtî bi dawî hatina avakirina Komîta Destûra Sûriyê ya nû ragihand. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NKSê wekû nûnerê gelê Kurd li Kurdistana Sûriyê di nava opozisyona Sûriyê de di wê komîtê de beşdar e. Nûnerên wê hene lêgazindên siyasetmedar, çalakvan welatiyên Sûriyê ji kêmbûna rêjeya nûneretiya Kurdan ji wê komîtê heye.